Xwe got kirî negirtiye. Heke te bi kirî girtiye ew mewzuekê dîke. Bismillahirrahmanirrahim. Xeleka me ya wê carê jî dîsa her tekmîle bo xelekê dîke bes behsî adabêt Remezanê dikin. Mesela wê carê yeke ji wan Xwedê bi rehma xwe li gewî ket ew ê ku kiryarekê tu wê hewiyê de feetqenehu anku durustî cêbecê biketin. Nebî te ji xwe kirine we. Tu Remezanê dê robiye we hesebel usul paşiyo mesela paşiyo tu dê robiye we xir niwistîne kurî niwistiye kiçe niwistiye bo bobî biçûkayî niwistiye jinkeke tenê feqîr yan medbexê de tereq tereqa wê ye ser sarma an bo wextekî gerê mesela ne xir jî hêşta nerozî Birayê min. Xwişka min ka tu nûsî ka tu robe here harî dayika xwe bike. An heta kur kur. Kur bila biçît harîkariyek bo dayika xwe bike. Qenînê bînî, qenînê bi raket, ê bo te bêje me tiştekî danêtin, zade harî dayika xwe pêşî da babu mesela birayê tu bixwin. Hemî hep hûya dayikê, hep hûya dayikê bira xwe kirê negirtiye. Heke te bi kirê girtiye ew mewzuekê dîke. Bes ewe dayike dayik. Baş e dayikê di Remezanê de tu harîkariyê bo nekey, Tu barî semê lê sivik nekey. He? Paşî wê rawestana wê niye feqîrê. Wextê bangî jî hedîsa rawestana geleka me yê dîtib Xwedê dest pê kiri. Roja xwe dest pê kiri yê dixwin. Dayê kişte mecalî heta hente tişî diye gehîn tê. Ê meqûl niye bira. Pîçek bizane ewe beşerek e, ewe insan e, ewe dayik e dayik. Ê bavê biçike hetû mihalê bike bira hetû bêje kur û keçê dixwe rabin horî dayika xwe bike. Yanî yanî hindek mal me dîte amîlat girin tu rûniştine xir ew amîle kirê şol ket maaşe minezemeke ka çiye welhasil şolên mal ketin. Yê xwe ewe ew amîle niye bira. Ewe dayike dayik. Madem dayik bît heya me ji Xwedê ye em qedirê wê gele bigirîn û îhtiramê lê bigirîn.